Hevseroka Rêveberiya Xweser li Kantona Efrînê Hêvî Mustafa gefên karbidestên Tirkiyê dijî Efrînê nirxandin. Ev şeş sal zêde ne dewleta Tirkiyê bi hemî hewldanên xwe dixwast êriş Kantona Efrînê bike û seranserî Rojava naxwaze di Bakurî Sûriyê de yek îrada Kurdî bi pêş bikeve. Du di ev projeya federalî ya Bakur yê ku aloziya Sûriyê bi dawî bike ne li gor bercewendiyên wê ne, dixwaze gavên vê projeyê jî asteng bike. Hevseroka Rêveberiyê da zanîn ku gelê Efrînê ji bo rûbirûbûna her êrîşeke muhtemel di amadebaşiyê de ne. Cografiya Efrînê, zengînbûna xaka Efrînê wê bi me re alîkar bê, bi çiyayê wê, bi berhemên wê çandinî. Em dibêjin çawa ev şeş sal in ambargoya ku li ser Efrînê dihat meşandin, siyaseta ambargoyê tim li ser Efrînê tê meşandin, vala derket, wê di vir de jî dîsa erdnîgariya Efrînê bi me re alîkar bê û baweriya me heye wê parastina me jî bike. Di berdewamiya axaftina xwe de Hêvî Mustafa helwesta navnetewî rexne kir ku li hember dagirkeriya Tirkiyê ji axa Sûriyê re bêdeng in. Bêdengî dî li hember xwe curet kir ku derbasî Babê bibe, curet kir ku derbasî Idlibê bibe, niha jî curet dike ku tehdîdî Efrînê jî bike. Dîsa em dibêjin em ne şerxwaz in lê dema bê xwestin em amade ne ji bo gelê sivîl, gelê xwe biparêzin. Nuqta din ev gel di saziyan de hatî birêxistinkirin, ji tecrûba Kobaniyê jî mînak hatî girtin. Hêjayî gotinê ye ku artêşa Tirk di nava axa Sûriyê de û li ser tixûbê Efrînê bi cih bûye û karbidestên Tirkiyê gefan li Efrînê dixwin ku ew ê êrîşekê pêk bînin. Rêveberiya Efrînê jî van gefan red dikin û weke destek bi komên tundrê re dibînin û ew bi dagirkeriya nerewa wesif dikin. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Efrîn.